Silav rêz temaşevanên hêja bultena saet şeşê êvarê ji we re pêşkêş kim û bi van nûçeyan em ê dest bi bultena xwe bikin. Silav. Grûpên çekdar di binpêkirinên xwe de di derheqê sivîl û esîrên Qesedê de berdewam in. Doh parçe vîdeoyek li ser torên civakî belav bû tê de diyar dibe ku çekdarên Ketîbeya Dart El Izze ya ser bi grûpên çekdar ve şervaneke Qesedê wekû dîl girtine. Di wê parçe vîdeoyê de axaftinên xirab arasteyî wê dikin û yek ji wan soza serjêkirinê dide. Parçe vîdeoyek din belav bû tê de çekdar şanaziyê bi girtina wê dikin û dibêjin ku ew çekdarên Feyleqa Siyem, Feyleqa Mecid, Ketîbeya Ehrar Daret Ezzê ne. Ji aliyê xwe ve jî Fermandariya YPJ'ê civaka navdewletî wekû berpirs di ber selametiya şervana bi navê Çîçe Kobanê dît û banga destêwerdana bilez kir. Belê temaşevanên hêja ez dixwazim amaje bi wê yekê bikim ku çekdarên nav li xwe dikin Ketîbeya Dart Ezzê xelkê bajarokê Dart Ezzê ne ku ew bajarok ser bi Helebê ve ye û hevsînor bi Efrînê re ye. Fermandeyê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdê spasiya Serok Mesûd Barzanî li ser helwêstên derbarê Rojavayê Kurdistanê kir û banga yekrêziyê û piştevaniya Qesedê li Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê û Tevgera Civaka Demokratîk tev demê kir, herwiha got ku wan li ser rêkeftina Amerîkî û Tirkî erê nekiriye. Na hêzên Kurdî du beş in, beşek Kurdistanî ye û beşek jî ê me ne, ê Rojava ne. Ê Kurdistanî bi rastî yanî yekî ew e gerek e yanî bêjin gerek di navber hêzên Kurdistanî de di mijara Rojava de êrişê ser Rojava pêwîst e yek bin û divê di vê munasebetê em yanî helwestên ê Rêveberiya Kurdistana Başûr bi taybet ê ê Serok Barzanî û Rêveberiya Partiya Demokrat û bi taybet dîsa ya a Yekîtiya Niştimanî Kurdistan em wana spas dikin. Yanî hêzên Kurdistanî pêwîst e di vê demê de ser Rojava yek bin. Yanî nêrînên wan yek bin û çi pêwîst e ji bo parastina Rojava gerek bidin kirin. A duyemîn partiyên ê Rojava ne. Min dizanî ev demeke yekîtiyek nehatiye çêkirine. Tim çend alî hene. Dem dema wê ye ku hemî partiyên ê siyasî ê Kurdên Rojava bibin yek. Çi ENKS dibe, çi em bêjin TEV-DEM dibe, çi alî dîtir dibin. Gerek yani bibin yek nakokî xwe deyn rexekî li der dorê Hêza Sûriya Demokratîk bisekinin ku ji bo ku em karin mafê xwe bistînin. Rojava yani rast e em îro demekî zehmet de ne. Lê belê ez karim vê jî bêjim ji her demekê daha bêtir em nêzîkî çareserî jî bûne. Îro hêzên navnetewî hêzên navdewletî me nas dikin. Dewleta Sûriyê nêz da me re dê distîne dixwaze yanî cihekî xwe hebe. Hemû kesê ku bi Sûriyê eleqedar dikin niha yanî aktîf bûne. Ji ber wê yanî ji bo ku em karin vê demê de gelê Kurd bigihê mafê xwe. Hêzên siyasî Kurd gerek bibin yek. Derê Sêmalka nefesa herêma Rojava û Bakur Rojhilatê Sûriyê ne mumkîn e ji bilî hêzên me û rêveberiya xwe ser kes li wê derkê bimîne û em ser derê Sêmalka ti caran ew ê çê nakin yani wisa bi yanî pazarê nakin ser wê pazarê nakin ji ber ku ew wekî derekî sînorî stratejîk e wê wisa dewam bike. Wekî gavê dinî min gotî Me qebûl kirî ku rejîma Sûrî jî di nav de her kesî ku werin alîkarî me bikin em li dijî dagirkeriya dewleta Tirk rawestin, bisekinin û nêlin axa Sûriyê dagir bikin. Wekî dîtir me hîn tiştekî din niqaş nekiriye derveyî vê. Yani em qebûl dikin hinek werin vê derkê em hevdora dijî dewleta Tirk bisekinin. Lê belê anha ti di rojeva me de çi wisa nîne ku em vê herêmê teslîme kesî dîtir bikin. Ev wê wek ana wekî berê dewam bike. Ana halê hazir de me agirbest qebûl kir ne îtîfaq. Di rayê giştî de bi şêwazekî cuda tê pênasekirin. Me tu îtîfaq bi dewleta Tirk re qebûl nekiriye û îtîfaqa navber Amerîka û dewleta Tirk hat çêkirin ew ew ji me qebûl nekiriye, me ticara me qebûl nekiriye. Tiştê ku me qebûl kirî agirbest bû. Belê temaşevanê hêja li ser rewşa meydanî ez ê berê xwe bidim Rojavayê Kurdistanê li cem nûçegihanê me Dara Ebdo ji Hesekê bi awayekî zindî li gel me ye. Dembaş Dara, rewş li Hesekê bi giştî çawa ye, dewriyên Rûsî derbasî ku derê bûne? Belê dem baş birayê Şêxo. Bi rastî îro saet yazdê nîro em bêjin Em bên hêzên em ê hêzên bi ser Rûsyê vê ê goretlê ê Rûsî bûn ji hêjmara du otombîlan du otombîlên ê leşkerî bûn gihaştibûn Dirbêsiyê ji Amûdê dihatin ji Amûdê dihatin saet yazdê nîro li wê derê şixulê saetêkê yanî qederê saetekê man û piştî berî dan bajarê Serêkaniyê. Wextê berî dan bajarê Serêkaniyê ji xwe xelkê jî dît ku di otombîlên embêlans îsafê jî bi war çûn wekî tê xuyakirin ku karibin heger birîndar hebin heger ji wê derê ji Serêkaniyê bînin. Belê yanî di van di vê demê de Yanî di serê kaniyê de neman bi tenê gerên xwe li nava bajarê serê kaniyê kirin Dara. Belê ez dixwazim bêjim yanî ew yanî ti hêzê Tirkî bi wan re tune bûn ji xwe li li bajarê Dirbêsiyê bi xwe yanî wek esayîşa pêşwaziya wan kir tiştê ku xelkê me yî Dirbêsiyê dîtin û piştî wê berî dan serê kaniyê. Baş e dara yanî Belê. Qesedê dest bi vekşanê kiriye wek ku li gorî rêkeftinê Qesedê dest bi vekşana xwe kiriye. Belê, Qesedê vekişiyayî wek hêzek leşkerî vekişiyayî ji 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 Dirbêsiyê vekişiyayî ji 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 gundên derdorî Serê Kaniyê ji Amûdê wek Qesedê vekişiyayî ema ew eger ê îdarî hebin wek asayîş bin wek trafîk bin Mumkin e evana hebin, evana îdariya, îdara bajar, rêvebiriya bajar, bes wek qeweta leşkerî û çekê giran ji Amûdê vekişiyaye. Baş e, hûn nizanin berê xwe dane ku derê? Yanî berê xwe dane, em bêjin wek ku Amerîka dibêje herêmên naftê yan jî berê xwe dane ku derê ew ew hêzên ku vekişiyane, Dara? Yanî ne xuya yanî ne ne diyar e ku berê xwe bidin ku derê. Yanî wek ana ji bajarê Hesekê heta bigê nîv perçe ji ji bajarê Dêrê û Reqayê di bin destê Qesedê de ye. Yanî mumkin e here van bajara. Yanî ne diyar e bê here gelo wê here parastina bîrên petrolê bike ya herin ew jî ne diyar e bes tişta ku diyar hatine vekişandin. Baş e Dara dema ku xelkê dewriyên Rûsî dîtin xelkê pêşwazî lê kirin xelk çi dibêjin? Tişta ku li ser erdê yanî xelk ê li wê derê li Dirbêsiyê yanî kêfxweş bûn kêfxweş bûn bi dîtina wan yanî gava dîtina wan hêzê ev ê bin ê Rûsî Ev ê em bêjin ev du otomobîlên Rûsî bûn ê Tirka ne bi wan re bûn. Helbetê wê kêfxweş bûn yanî li gor xelkê ji me axivîn û asayîşa jî pêşwaziya wan kir. Baş e liv û tevgera rejîmê tê dîtin Dara? Yanî artêşa rejîmê li hin bajaran tê dîtin? Yanî rejîm bi xwe yanî ew xwe li destpêkê ana ana cihê ji xwe kirî nuqta esasî li bajarê ê ku herî nêzîk Til Temir li Ixêbiş sê kîlometr başûrî Til Temirê dikeve li wir ji xwe kiriye cih û ji wir wek gotî berê xwe dide. Tişta ku hatinê dîtin nuqtê wan ê axir nuqtê herî dawî li ser riya Duwelî li ser riya Duwelî hatinê dîtin yanî di orta em bêjin serê Kaniyê û Girê Spî li wan dera li ser nêzî riya Duwelî. Ema li gunda û nêzîkî nuqtê şer na ana nemane. Niha tu xal tu nuqte hene şer tê de rû didin Dara? Yana şer bi rastî duh saet duh bi şev şerekî giran hebû li em bêjin li gundê Menacîr 20 kîlometr dikeve dikeve başûrî bajarê Serê Kaniyê û ew em bêjin çekdarê ku bi ser Tirkiyê ve ne hatin ketin bajarê bajarê ê Ne ne bajar gundê Menacîr gund bes gundekî wilo mezin e gundê Menacîr lê qesedê bersiva wan da û şer û hevçûn çêbû. Vês bê me şopand got ew hêzên çekdar ê bi ser Tirkiyê vekişiyane dîsa xwe vekişane ji gundê ê Menacîr. Lê rewşa meydanî îro yanî îro wekî şer û hevçûn ji saet sisiyê û nîvê piştî esir piştî nîro dest pê kiriye heta berî nîv saetê jî dengê topa hebû li mentiqa em Zirganê mentiqa Zirganê û Babilxêrê ku 6 kîlometr dikeve bakur Rojava bajarokê Zirganê. Li wê derê şer û hevçûn hebû. Belê. Gelek spas. Nûçegihanê me ji Hesekê Dara Ebdo. Ez ê ji Hesekê berê xwe bidim Qamişlo da ku em bizanibin rewşa Qamişlo çawa ye li cem nûçegihanê me Sebrî Fexrî. Dem baş Sebrî. Dewreyên Rûsî çawa derbasî bajarê Qamişlo û gundewarên wê bûn? Xelkê çawa pêşwazî yan jî helwêsta xelkê çawa bû? Wekû ku hate zanîn do yekemîn dewriya a serbazên Rûsî ji balafira Qamişlo derket û berê xwe da bi aliyê Amûdê ve. Welatiyên bajarê Qamişlo teva dîtin û wêneyê wa kişandin û dîtin şopandin heta ku ji nava bajar derketin û berê xwe dan Amûdê. Ew di zorîpoş bûn berê xwe dan çûn Amûdê li serê bajêr li wê derê ew vegeriyan carek di hatin û di nava Qamişlo re çûn berê xwe dan balafirxana a Qamişlo. Îro cara duwem dîsa ew Kerwan derket dîsa berê xwe da ji nava Qamişlo çû Amûdê û ji Amûdê jî çû ber bi Dirbêsiyê ve û li gor agahiyan ew ji Dirbêsiyê jî çûn bi aliyê riya Serê Kaniyê ve dora berî Serê Kaniyê dora 20 kîlometr wilo geştibûn wan devera û carek din zîvirî bûn û vegeriyabûn hatin berê xwe dan dîsa bajarê Qamişlo û ber bi balafirxanê ve ew çûn carek dî li wê derê xwe bi cih kirin. Baş e liv û tevgera rejîmê çawa ye? Li ku derê tê dîtin? Helwêsta wê çawa ye? Çi ew çi dibêje niha rejîm? Li bajarê Qamişlo hîn tê tevgerek wilo berbiçav ya hêzên rejîmê tişkî guhertî hê çê nebûye li nava bajar. Lê wek agahiyên ku xelk ê ku hineka dîtibû ku ji dervî bajêr ser riya Duwelî a ku ber bi Hesekê û Temir ve diçe hin serbazên ê rejîmê di çend otomobîla û Çûbûn berê xwe dabûn bi riya Duwelî bi li gor agahiyan ve ku ewana çûne ber bi Til Temir û wan deverê wî alî de. Lê li bajarê Qamişlo ti dîtina hêzên rejîmê yan guhertin yan ti hêzên rejîmê li Qamişlo hê nehatine xuyakirin û nebicîkirin. Baş e Sebrî, Qesedê çawa dest bi vekişana xwe dike li gorî rêkeftina Tirkiye û Rûsyê? Li bajarê Qamişlo hê jî ew rêveberiya xweser û hêzên wê û heme saziyên wê karê xwe dikin. Ti guhertin li bajarê Qamişlo çê nebûye. Wekû ku hûn zanin ew rêkeftina çêbûyî jî ew Qamişlo jê cuda kirine ji vê rêkeftinê. Lê bajarên din hin agahî hene ku li deverna dibêjin hê jî li cihê xwe ne li cîna wek ku ana. Nûçegihan Dara da diyarkirin aliyê dirbêşê wan de ra dibêjin belkî li cihê na xwe kişandibin lê li bajarê Qamişlo hê jî ti guhertinek wilo berbiçav çênebûyî. Baş. Gelek spas Sebrî Fexrî nûçegihanê me ji Qamişlo. Li ser agahiyên te ji Qamişlo ez ê berê xwe bidim Dêrikê da ku em bizanibin rewşa Dêrikê û gundewarê wê Girkêlekê çawa ye. Bi taybet îro ku gelek hate gotin ku dewriyên Rûsî derbasî wê derê jî bûne. Li cem nûçegihanê me Ehmed Sofî. Dem baş Ehmed. Çi zanyariyên nû derbarê dewriyên Rûsî li ser Dêrikê û Girkêlekê bi taybet hene li cem we? Ew gotinên ku têne gotin, gotinên malperên Fîsbokê ne. Ti dewriyên Rûsî û rejîma Sûrî li bajarê Dêrikê yan Girkêlegê nehatine dîtin. Hê rewş wekû berê ye. Ti dewrî li bajarê Dêrikê û Girkêlegê û gundê dor û berê wê nehatine dîtin. Yanî Qesedê hîn li cihê xwe maye, dest bi vekişanê nekiriye Ehmed. Hêzên ku cihê wan berê berê ku lê hê li cihê xwe ne ti vekêşan li Dêrikê û li gundê dorûberê wê nebûye rewş wekû berê ye ti vekêşan nehatine kirin. Baş e Ehmed, bi nêzîkbûna bi dawîhatina muleta 150 demijmêrî ya ku rêkeftina navbera Tirkiye û Rûsyê de xelk çawa, helwêsta xelkê çawa ye Ehmed? Niha hinek rehetî li cem milet peyda bûye rastî li ser no ev agirbesta hene heger 150 saet bin yan agirbestek herdemî ku were ragihandin rehetîk li cem milet peyda bûye wekû berî niha jî me dayê xuyakirin Li cem xelkê mebesta herî sereke ku ev şerê henê rawestê milet penaber nebe. Xelk dilxweş in bi vê vê rêkeftina henê û ku ev rêkeftin bibe herdemî. Baş. Ehmed Sofî, nûçegihanê me ji Dêrikê gelek spas ji bo agahiyên te. Wezareta Berevaniya Rûsyê ragihand ku 276 endamên polîsên leşkerî yên Rûsî û 33 yekîneyên leşkerî têne veguhestin ji bo Sûriyê di dema hefteyekê de. Wezîrê Berevaniyê yê Rûsyê Sergî Şwêgo ragihand ku niha polîsên leşkerî yên Rûsî ragihandine ku niha hêzên wan yên li Sûriyê hene hejmara wan têra rêvebirina dewriyan li deverê hene lê wê pêwîstiya wan bi alavên bêhtir be di pêşerojê de. Belê temaşevan hêja li ser banga Mezlûm Kobanê ez ê berê xwe bidim her du mêvanên xwe birêz Nafi Bîro endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye her wiha birêz Fuad Elîko endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye. Hûn her du bi xêr hatin birêz Fuad ez ê ji cem te de dest pê bikim. Banga Mezlûm Kobanê ji yekrêziya navmala Kurdî hûn çawa dibînin? Bersiva we hûn wekû enekesê çi ye? Roj baş te re û ji mêvanê te re birayê me Nafi û ji temaşevanê hê. Heqîqeten heta îro yanî gotine yanî berê demekê ji çend rokî dîsa Mezlûm Kobanî gotine kulo go û do dîsa go lê di warê praktîkê de tu tiştek çênebûyî yanî Ne ne wî xwestî tevgera kurdî bibîne û ne wek dibê PYD xwestî tevgera kurdî bibîne. Ya du da yanî Mezlûm do Kobanî tiştê dixwaze ji tevgera siyasî xwe li dora Qesedê bidin hevdu, wê biparêzin û piştgêriya wê bikin. Tu îşaret nekir ser Pêşmerge û bi carekê ke eno tune yê hêzek Kurdê Sûrî ne, giş xort in, li derve ne û îmkaniyatê wan heye ge karibin pî bi pî bi hevdûr şer bikin, ew jî tu îşaret nehat kirin. Ya siya. Tu îşaret nekir ge ino em ê wek Sûrî bigihên hevdû, ge ino Qendîl eleqa wê ji me tune ye. Ev her sêk xalana heta anha ciyê pirsê ne bi rastî yanî. Eger Mezlûm Kobanî ceddî be dibê gavnê praktîkî bavê yanî di vî warî de. Yanî Ew danûstendinê bike bi hêzê siyasî re bi taybet ENKSê û hinek partiyê din ya jî PYD bê kelifandin dextê li wan divê hûn bikin ya û mewdûê pêşmerge gerek li ser bisekine eger wek hêzek leşkerî ye li hêla din hêzek leşkerî heye amade ye ge berxwedanê di ber miletê xwe bike pî bi pî. Û mewdûê Qendîl gelo Mezlûm Kobanî ew ê ji cem xwe ve kari biryarê wilo bistîne û bê li Qendîl vegere ya ê bimîne Qendîl merceî yanî. Heger Qendîl ma merceî di baweriya min de tu pêşketin ew ê çê nebe û ê mucered gotin be wek dibê istihlakî be xelkê Wek dibê bînfire bike di demeke nêzîk de û dû re ew mef'ûlê wê gotinê here. Em bi hêvî em bi hêvî ne Mezlûm Kobanî van gotinê xwe têx warê praktîkê û ceddiyên li ser bisekine û li ser van xalanê gi me gotin divê ceddiyên bisekine. Yanî ev tê wateyê ku tu bang û vexwendineke fermî ji aliyê PYD'ê ve yan jî Tevdem yan jî Qesedê yan jî Mesedê ji wan re nehatiye. Hûn we we gavek avêtiye ku di vê dema hestiyar de we ji wan re hûn ji wan re bibêjin ku pêşmergeyên me jî hene ew jî amade ne şer bikin li Rojavayê Kurdistanê. Ew danûstendin çênebûye heya em bêjin lê em di belavokê xwe de di ENKSê di ragihandina xwe de timî dibêjin divê em dixwazin em yek bin ku nerîna Kurda biv yek Di warê siyasî de, di warê leşkerî de, di warê îdarî de. Eva ya ENKSê di hemî belavokê xwe de derdixe bi vî rengî yanî ve doz tim heye yanî. Lê ew gudarî nakin, ew dibînin yanî ino di rewşeke gelekî xurt de ne û ne bi haştê vê xelkê ne û tivinga wan heye wê devê xwe çî bike biştexile em karin devî wî jî bigirin. Heta anha di wê eqliyê de ne. Heger xwe ji wê eqliyê xelas kin merê karibe gava bi hev dûr bavê. Ji ber vê yekê jî tiştê ez dixwazim ji Mezlûm Kobanî bi dû peyvê xwe û cedî bi tiştê dibêje bi heythu ev lihevkirin nebe siyasî tenê be, Eskerî be û îdarî be û ne zehmet e. Û em nabêjin bera wek dibe qiyadak muşterek hinek ji me û hinek ji wan. Na em ê em ê qiyadak kurdî çêkin. Em ê qiyadak ne ne nêzîkî partiya çêkin. Kesnî serbixwe bin bera. Yanî ne mişkîle ye heta mezlûm bijî lê bera weke xwe xuya bikin ge in û ê me Em guhdar nakin li hêzê siyasî ji xeyrî warê netewiyetê. Lê em her yek li partiyê xwe guhdarî bike fe ew ê tu ew lihevkirin çênebe. Em dixwazin hêzek kurdî netewî hebe her yek bihise ji me ge ev hêz a wî ye. Lê ge her partiyek bê evaya çend hebê min in û ev ê min û ev ê min e, em ê têkevin wek wê rewşa fesailiya wek ge çawa şoreşa Sûrî ketê û evaya tu xidmetê nake. Di baweriya min de îro ji wî tê xwestin, madem ge wî terh kiriye û em ji jêr bên terha te baş e, bide dû terha xwe. Ya din divê ehzabê Kurdistanî Şê wek divê em bi wan bişêwirin lê ne xwediyê qerarê bin. Ne qerara xwe li ser me ferd bikin. Em dibînin wek têkiliya ENKS'ê bi Hizbi Dîmokratî Kurdistan li Îraq re em bi hevdû dişêwirin lê taliyê jî ji me re divê biryar a we ye. Bera PYD'ê jî bi vî rengî bi me negotî bera bi Qendîl neşêwir lê divê biryar li Qamişlo be, divê biryar li Hesekê be, divê biryar li Amûdê be ne biryar li Qendîl be. Heta ge biryara wan li Qendîl be û heta bêjin Qendîl merci'iya me ye, di baweriya min de tu ew lihevkirina ge milet pê bi hêvî ye ew ê çênebe. Baş e. Birêz Nafe Beyro ez ê berê xwe bidim te. Hûn wekû Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye helwêsta we ji banga Mezlûm Kobanê ji bo yekrêziya navmala Kurdî çi ye? Silav û rêz, silav taybet ji mamoste Fuad re. Mixabin baweriya me de ev daxwaza ha an ev bangewaziya wî nake ji warê hêviya bêhtir dernakeve û tenê ji ragihandinê re ye. Ne ji ber ku dem dereng ket an jî ku seba van rêkeftinê ku vê dawiyê kirin 40 gel nîzamê ev rêkeftina ne diyar û 40 rêkeftina neqebîna Tirkiye û Amerîka de û berî du rojan rêkeftina ku çêbî neqebîna Rûsya û Tirkan de ne ji ber vê yekê ji ber sedema serekî ev ne baweriyê PYD ne heqîqet yanî û sedema serekî jî biryar jî ne di destê PYD de ye yan ku ne di destê Mezlûm Kobanî de ye. Em vê dizanin ji ber ku nikarin çi gavê bavêjin bê ku biryar ji wa re were an ku îaz ji wa were ji Qendîlê re. Heta kîja derecê Mezlûm Kobanî wê karibe vê biryarê bibe serî an ku wê bide dû bi rastî ne hewcî bengewaziyê bû. Heger mebesta wî nake ku tevgera siyasî a Kurdistanî bi giştî piştevan bê ji wan re di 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 vê dema henakê de evane ne pêwîst e çimku tevgera siyasî li çar parçeyê Kurdistanê tevlî miletê milet jî bilî tevgera siyasî jî helwêsta xwe danê xuyanê kirin yanî li dijî vê êrîşa Tirkiyeyê û va grûpên tunderewê ku êrîşî deverên Kurdistana Rojavayê kiriye yanî eva helwîsteke netewî ye tevaya miletê Kurd û tevgera siyasî daye xuyanê kirin ango heger mebesta wî nake ev tevgera siyasî û miletê Kurd bibe piştevan ji vî projeyên wan re a ku ji meşrûê wan re ê ku tê bi navê biratiya gelan, bi rastî miletê Kurd jî û tevgera siyasî jî ew nas kirine bê ev meşrûa heta kîja derecê feşel aniye û nema ku bikevin wê xefkê de. Baweriya me de ev bangewaziya hinekê di demekê de hat tevlî em hêvî ne yanî bangewazî ne wilo tên yanî karê praktîk yê aktîv li ser erdê karê erînî çi xizmet jê re kirine, Heta ku vê bengewaziya henakê dike yanî. Divê li destpêkê tiştên berdest hebin an ku em karibin hêviya li ser ava bikin. Wekû min got yanî ev hêviya an ev daxwaziya henakê ji warê hêviya pê ve dernakeve û tenê ji ragihandinê re ye. Baş e, yanî hûn banga yekrêziyê dikin, Qesedî jî banga yekrêziyê dikin. Aliyên rêgir yan jî eger aliyek hebe dibe rêgir ew alî kî ye? Bi rastî ewana me me min got ti hêvî nehiştine ji ber ku me rêkeftin û me tecrîbeyek xwe li gel wa heye. Yanî çi bi serpiştiya cenabê Kak Mesûd de di sê rêkeftin me alî wa kirin û çi xwestina Frensiya dawî ango mubadere destpişxeriya Frensiya ku Brîtaniya û Amerîkiya jî piştevaniya xwe jê dane xuyanî kirin û hişkere digotin Frensiya heger rêkeftinek Kurdî Kurdî hebe em ê karibin xizmetekê ji kêşeya Kurdî re an ku ji mafê miletê Kurd hundira Kurdistan hundirê Kurdistana Sûrî de an hundirê pêşeraja Sûrî de destûreya Sûrî de cîbicî bikin. Lê eva hemî rêkeftin û destpêşxerî bên pê kirin. Tenê di zehmetiya de û di tengeyiyê de van tiştê he berçav dikin. Ew jî nerîna me de yanî bi hest û Bi hestê miletê Kurd dixwazin wekû ez naxwazim vê gotinê bêjim bes mixabin dixwazin pê bileyzin an ku malê xwe bidinê de di vê di vê di va zirûfê hestiyar de di û miletê me jî yanî em dizanin ev helwêsta ku dayê xuyakirin bila ew jî bizanibê bila PYD jî zanibê miletê Kurd di tevgera siyasî wextê ku piştevaniya xwe an ku dijberatiya xwe dê xuyanikirin derbarî êrişa Tirkiye û va grûpên tendere û dijî Kurdistana Sûriye dibînin ku Mesîrê Kurd da li Kurdistana Sûriye ketiye ber tinebûnê de. Ne ji ber kiryanên PYD ku va heft sala bi xelkê miletê Kurdistana Sûriye de gihiştine astekê ku berjewendiyên dewletên dagirkerê Kurdistanê cî bi cî bike. Bila bizanbin heger ev helwêsta tevaya miletê Kurd ne ji ber wa kiryarê wan e. Tenê ku ji ber mesîrê miletê Kurd Kurdistana Sûriyê de ketiye ber tinebûnê de. Baş e. Birêz Fuad ez ê carek din berê xwe bidim te. Hûn wekû ENKSê çima hûn destpêşxeriyeke Kurdî ranabin, hûn berê xwe nadin Serok Mesûd Barzanî? Yanî xelk dibêje bila Hewlêr sê jî çêbibe. Piştî Hewlêr yek, Hewlêr du, Duhok yek. Bila civîneke dî Hewlêr sê çêbibe da ku we û û em bêjin Tevdem yan jî PYDê yan jî MSDê ka kî kîjan wê nûnertiya wan bike da ku we li hevdu bibîne. Hûn ji vê dema hestiyar yanî Rojavayê Kurdistanê dema ku ev dema asteng jê derbas bibin. Heta anha birayê delal tu tiştekî ceddî tune yî gem her rindî ji serok re bêjin em ê bên çi yanî? Yanî wan xwe nedayî ber tiştekî. Yanî ev nerîna Mezlûm Gido dibêje mumkin e tê wata ge û dewlet dibêjin her li hevdû bikin ji bo ew jî rahê ji vê vîdyo bêvayî bi bang ji wan re şandî û kesek nehatiye cem me yanî li istihlakî bi ne zêde yanî. Îro êg êg wan peymanana xera kirine divê ew lê vegerekê çêko, ew lêborînekê jî bixwaze. Bera wexta ge ew erdî hebe wê çaxê em karin tev de herin cem serok. Û ew erdî heye wek te got peymana Duhokê ne ene kesê tenê partiyê berê di ene kesê de îro hinek li li derveyê her duyanî jî wek Partiya Pêşverû û hinek jî ketin hundirê îdara zatî û tevdemê bi wan re ne. Bera em ê bêjin bi mêranî gerek gotiba, em ê vegerin peymana Duhokê û em ê li ser rûnên û xalê gi dem têr derbas bûye em ê bavên û xalê gi dem pêwist e ge em wan xalana îdafe bikin em ê îdafe bikin wê çaxê me yê gotiba va tiştek heye ma her derbê ev hevalê Nafi jî got sê peyman çêbûne. Ma hema em gişî bidin paş xwe, ne em karin li ser wan ava bikin, her siya jî bidin ber xwe, exî kanî dem hinek jê bûye heft sal, hinek bûye şeş sal, hinek bûye çar sal, kanî em ê vegerin û em ê peymanek ji vana ava bikin û em ê karibin mewqifê xwe bikin yek. Lê em dewmen xwe ser dîwarekê re qevz dikin û xişaşiyeke gem xwe qevz bikin. Yanî hûn tên ji mer dibêjin hûn û PYD'ê nagin hevdû. Ya exî ji mer bêjin hûn û Qendîl bigên hevdû. Ma biryar ne li cem vana yî. Bera bêjin biryara me li cem me yî mêranî di ragihandinê dibêjin em wek Kurdê Sûrî em ê vegerin li hêzê siyasî Kurdî Sûrî wê çaxê me rê karibe. Yanî heqîqeten em di problemek gelekî zehmet de ne. Em ê bi wan re îmze bikin ew ê telîfon ji Qendîl re bê bê xera bikin ew ê xera bikin yanî. Yanî di vî warî de ma em ê herin cem serok jê re bên çi? Ew anha bi vî mewqifê me ge evê ge em ji bo kurdayetiyê vê nirmayê dikin ya em piştgêriya wan dikin ew îtîbar dikin vaya wek dibê proja wan bi ser ket û milet xwe li dora wan da hevdu û divê deyîja hêzê siyasî wer jî hûn jî xwe bidin hevdu. Wek birayê Nafî got me ne ji bo proja wan xwe li dora wan dayî hevdu. Êrîşek bi ser miletê me tê, hebûn û nehebûna me ketî bazarê, ji ber vê yekê jî milet xwe dide hevdu. Lê milet ne bi vê projeyê re yî. Dibê vegerin warê kurdîtiyê û biryara xwe bînin cem xwe, Ez di wê baweriyê de me em ê bi zûtirîn dem em ê karibin bigihên hevdu. Lê heta ew dîwar mewcûd bû, ew nikaribin biryara ji cem xwe bistînin, çi li hevkirina bê wê rûya di xerab bû. Baş e birêz yanî di wê demê de dema ku Hewlêr yek, Hewlêr du û Duhok yek hatiye ew rêkeftin hatiye îmzekirin, dem weka niha ne hestiyar bû. Yanî Efrîn neçûbû, Serêkaniyê neçûbû, gundên Serêkaniyê û Girêspî neçûbûn. Her wiha Kobanê û Qamişlo ne di metirsiye ne di gefên ku têkevin bin kontrola Tirkiye û grûpên çekdar de. Yanî xelk dibêjin divê ku tişta herî kêm hûn tişta ser xwe bikin û destpêşxeriyeke nû rabin berê xwe bidin Serok Mesûd Barzanî da ku di pêşeroj de heger rewşa em bêjin Qamişlo û Kobanê wekû rewşa Serîkanî û Efrînê bû herî kêm xelk gilî û gazinan ji we neke. Birayê delal, yanî pêşxiriya me daîmen di daxuyaniyê me derdikeve. Berî çend rokê dîsa derket. Yekîtiya nerîna kurdî em tim dibêjin. Lê destek tenê li çepka naxe. Êg destek divê terefekî din heye. Miletê me ji me dixwaze em her du teref bigihên hevdu. Temam em ê bigihên hevdu. Em jêr amade ne û rûniştinê û qiyada ENKS'ê wayê li hundirê Qamişloyî û ew li Qamişlo ne. Gelo çi zehmet e? Ge rahêjin xwe û em ê herin cem birayê xwe ê ENKS'ê û em ê bêjin xeyo kanî em ê li hevdu rûnên û em ê ser piştgiriya Duhokê ya em ê yek nuh çêkin, dem gihaştiye wek dibê xerîza bi erebî dibê a qetî gi gur tê pez xwe di ser hevdu ji bo xisaret kêm bive. Gelo ewaya li cem wan heye ya na? Gelo wilo difikirin ya na? Wila dibêje proja me bi ser ket û milet berê xwe dayî me û vay teîda me dike. Çîrok di vir de ye. Yanî miletê me şaşiyê dike ge vê dextê li ene kesê dike, ilmen ene kesê yewmiyen van mubaderata dike. We bi talî em amade ne wexta ge îro ew bên em ê em hatine vayî Mezlûm Ebdê berêz Mezlûm Ebdê va wilo dibêje exî em peyede amade ne kanî em ê li hevdû rûnê wê çaxê me re karê nuxeyo em ê nerîna xwe deynin. Ser masê, hûn jî a xwe deynin ser masê, me li hevdû kir kir, me li hevdû nekir, em ê herin cem serok, em ê bên xalek, du, do, sê, evaya ciyê. Muxalefetê di navbeyna me de tu karibe bêtir me nêzîkî hevdû bike. Bi wî rengî çêdibe. Wella hema tu ji min re dibê rahê ji xwe bera ene kesê rahê ji xwe her cem serok. Tey va çû cem serok. Tey ka ê din? Ka terefê kes bi wan re danûstendinê bikim? Yek heya anha silavê li te nake. Yek heya anha girtiyê te xweşik bernedane. Yek heya anha dibîne inu xelas tu tê vi çû tiştekî te nema ene kesê vay ew jî taîda min dike û milet jî vay taîda min dike û ew ji we xeyrî xwe bera weke eyî partiyê gi ketine îdara zatiyê bera ene kesê bê. Baş e. Eger ev tefkîr hîna di serê wan de be tu lihevkirin ew ê çênebe tu yekîtiya kurdî çênabe. Lê wexta binerin Ino ev tecrûba mezinî gi çêbû, Efrîn çû, Girê Sipî çû, Serê Ke'niyê çû û kesî ne şêwirîn û herin şer divê em taîda wan bikin, şer bisekinîn divê em taîda wan bikin, herin cem nîzam divê em taîda wan bikin, ew nîzam li hev kevin divê em taîda wan bikin. Bi rastî ev aya di baweriya min de ene kesê tu carî li xwe qebûl nake têkeve wartê. Baş e. Birêz Nafê, divê Kurd Divê hûn, enekesê Kurd hemî aliyên Kurdî di vê dema hestiyar de çi bikin? Çi ji wan tê xwestin? Ez dixwazim gotinekê bêjim, yanî bila her kes bizane û miletê me bizane. Me ew bar nîne ku em karibin wek gunehê PYD'ê di va 7-8 salê borî de rahijnê de. Yanî kiryarên ku kirî di va heft salê dawî de bi rastî em zêdetir ji 50 salî bi şûnde vegirandin. Evî gunhî milet hemûyê bêxê sukre Encûmena Niştîmaniya Kurdî de û bêva gunha serbirast dikin bi rastî di demeke kin de gelek gelekî ya zehmet e. Berî demekê xwestinek çêbû ji aliyê etrafên siyasî ve li hundirê bajarê Qamişlo û wekû komcivîneke çêbê nav etrafê siyasî de weda nexweş e û em çareseriyekê bibînin û êrîş û der hê bersiva ane kesê neçûyîn ji wan re di eynê şevê de ragihandin ew rêkeftina nediyar neqebîna PYD û rejîmê de. Ev rastî tiştê ku me Tecrîba me bi PYD re yan jî ku bi tecrûba dirêj a pkk ti kes etrafê dîtir bi xwe qebûl neke û xebînet musîbeta herî mezin di vir de ye. Yanî çiqas em min hişkere gotiye heger levhatinek çê bibe em mafê miletê Kurd tê de bibînin pêşerojeke geş de em li kiryarên PYD'ê derbarî me, miletê me, tevgera siyasî, çi kuştin bê, çi binçavkirin bê, çi xîtab bê, çi nefî bê, tişt çi koçberin bê em em ê pişt xwe bihêlin. Yanî em ê her tiştî ji bîr bikin. Lê mixabin heta vê gavê me tiştekî milmûsî ku em pê bawer bibin ev menzûma bi aliyê me de bavêje me nedîtiye, em negihane wê baweriyê yanî. Û piştî wê re Ême wek ku Encûmena Niştîmanê Kurdî hevdîtin berdewam bi cenabê Serok Mesûd re û ewî dewreke roleke gelek gelek ya girîng leyst di sekinandina vê agiribestê de. Erê rast e belkî rêkeftina neqebîna Tirka û Rûsya di hevî de wê çêbû nisbetî gelek xalê wê nake rastî ne gelek ya baş in û tenanet ew xalên ku anîna koçberên Sûriye di hundirê Girê Spî wê cografya neqebîna Girê Spî û û serê kaniyê de lê lê car dîtir yanî hela herî baş ku di vê dema ha de ku li şer ser miletê me û derbiderbûna wî nake rawestînê. Ez dibêjim cenabê serok rewrek gelek gelek piştî ku Encûmena Niştîmanî ya Kurdî cenabê serok dît rolek gelek gelek ya girîng derbarê vê yekê neke çi di pêwendî wî bi Rûsa re bin û çi bi Ferensiya re bin ku heta astekê bi rolekê leyîstin ku ev rêkeftina hinekê deynan. Tenê ez karim vê nake bêjim yanî heger cad bin û fe'lî bin bi rastî em ne hewce ne ku kes mubaderata jî bike yanî kes destpêşxeriya jî bike yanî em amade ne wek Encûmena Niştîmanî ya Kurdî me ti cara xwe ji ber karê hevbeş nedaye alî. Her me rêkeftin bi ware girê dane û mixabin demikî ne. Kengî ketina astengiya de wekû eynî vê carê yanî ew wekû vê vê ragihandina berêz Mezlûm Kobanî yanî dîtine banî tevgera siyasî kirine û banî milet kirine bes derbas kirine bê dine xuyarkin in holo projeyê wan neke yê bi rast e û ew ê bi serkeftî ne û divê her kesek û her tevgera siyasî û her kesek vê tecrûbe neke. Dawî pirs ew e çarenivîsa herêmên Rojavayê Kurdistanê wê çi be? Wellahî mixabin yanî bi rastî ez çi bêjim yanî pêşerojeke nediyar e û berjewendiyên dewletên xwedî biryar li deverê jî hêvê hêvê gavê jî bi Tirkiye re bêhtir karin mesalihê xwe pêk bînin an jî ku Rûs û Amerîk her du jî dixwazin razîbûna Tirkiye vê gavê hinakê. Eva bi rastî metirsînekê li me cem me dê xuyanê kirin. Taybet yanî biryareke sabit li cem PYD tunîne. Yanî ji alîkî ve meselen wextê ku ev rêkeftina ku ala esas bi nîzama Beşar re kirî, piştî wê bi du roja dane xuyanê kirin û ev rêkeftin tenê eskerî û aliyê îdarî û naşemlên. Wextê ku rêkeftin li qebîneya Amerîka û Tirka de jî çîbû gotin ku ma kes texwîn nekirî Amerîka ku dêla me ku rêkeftina çêke. Anha berî du roja ev rêkeftina li qebîneya Tirka û Rûsya de çêbûyî îro deng tên yanî ino wela ev rêkeftina ha mumkin e PYD bêje na. Heger bêje na bi rastî yanî merem û mebestê Tirkiye pêk têne. Ango vê gavê wextê ku hişkere Rûsya got ku heger ev xal hemû cîbicî nebin em wekû Rûs xwe vedikişênin carî din û rê didine Cêşê Tirkî ku daxilî Rojavayê Kurdistanê bê bila hingî vêca PYD berevaniyê bike. Di wê demê de wê berevaniya wê neke çi şiklê bê. Wê di hundirê bajara de cadî ew miletê me hemû metirsîneke me bi rastî ser vê yekê heye. Ji ber ku yanî ez çi bêjim yanî her roj biryarek wan heye. Her roj qerarek ya wan hene. Nexwe yê biryara xwe ne yanî. Belê. Birêz Fuad heman pirs ez ê ji te jî bikim. Birêz Nafî Bîro dibêje pêşeroj ne diyar e, rewş tarî ye. Nerîna te çi ye, çarenivîsa rewşa Rojavayê Kurdistanê wê çawa be? Ez belkî di cîna de wek birayê Nafî dibêjim, bes di cînî dijî de mere hinekî bi geşê, mere dihise rast e ev tiştê çêbû gelekî êşandin û çî çêbû, lê pirsgirêka Kurdê Sûrî ket rewşeke dewletî. Belê. Di baweriya min de yanî nema ev komîta distûr li Cinêfê wan çêbive, nema ne rejîm û ne muarede karin di ser re qevz bikin. Yanî tiştnê xweşik ew ê çêbivin ji miletê Kurd re. Lê ew metirsiyê anha birayê Nafî got hîna mewcûd e. PYD divê nema ser eşkiyê bike. Divê bimeşe li gor rewşa dewlî. Rûsya û Emerîka madem gi gihaştine hevdû, karin vana di di deh riya de çareser bikin pirsgirêka Sûrî. Fe ne hewcî vê sereşkiyê û miletê me wêran nekin û û xorta bes bikujin. Yanî ev mesele divê em xweşik li ser bisekinin. Ya dawîya dixwazim heger Mezlûm, birêz Mezlûm Ebdê xwedî biryara xwe yî bera bide dû gotinê xwe ene kesê jêr amade yî. Baş, gelek spas. Helwêsta te gelekî zelal bû bi rastî. Birêz Fuad Elîka endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye, her wiha birêz Nafî Bîro endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, gelek spas ji bo beşdarbûna we herduyan. Rêxistina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li kampa Kewregoskê helmetek alîkariyan ji bo kampa penaberên Rojavayê Kurdistanê yê nû li Berdereşê kom kirin û li îro li ser wan dabaş kirin. Em bi navê xelkên Gewregoskê Partî Demokrat Kurdistan Sûriye hemî xelkê Gewregoskê îro me dît erkekî netewî û niştîmanî em bê nêv xelkê xwe ê aware bûyî ê penaber bûyî ji xelkên Rojavayên Kurdistanê ê hatin vê deverê. Me îro hinek karûbar ji wan re anîne, me hinek mewadê xwarinê ji wan re anîne, pêwîstiyên wa yê jiyînkirinê me ji wan re anîne. Û em ê li nav wan jî bigerin her tiştek heyî em ê bi wan re tişta îmkaniyatê me em ê bikarin ji wan re pêşkêş kin. Bi alîkariya Dezgeha Xêrxwaziya Barzaniyê ne me. Em ê bi rastî û hevalê me tevayî amade bûne komît çêkirine ji bo alîkarî bi wan re bikin. Nê va xelka bigerin û em ê dihna xwe bidin wan çi pêwîstî hene lazimî hene em ê ji wan re pêşkêş kirin. Em dibînin wacibek e, erkek e û xelkê me ne divê em li wan xweyî derkevin. Em tev de di halgî û jiyanek nexweş de derbas dibin. Ji ber wê yekê îro divê em rojane em wek PDKS, wek û partiyên siyasî, wek û xelkên li vê dirê penaber ê li pêşî we hatin, em ê bê nêv xelkê xwe bi ji wan re arîkarî bikin bi riya Dezgeha Xêrxwaziyê Berzanî. Arîkariya we me re. Tiştê ku me aniye muelebat û tiştê taştê ne zaid rabtek nana hinek av jî kê em ê tewzî bikin saet 5 ê barî em ê tewzî bikin alîkariya dezgeha Barzanî xêrxwaziya Barzanî kampê alîkariya dezgeha Barzanî. Li ser rewşa penaberên Rojavayê Kurdistanê ez ê berê xwe bidim Dihokê yan jî kampa Domîz li cem nûçegihanê me Muaz Ehmed. Dem baş Muaz, îro çend penaber derbasî Herêma Kurdistanê bûn? Belê dem baş, rêz û silav ji we re. Em karin bêjin dumahî jimar gihaye teqrîben 10100 kes gihaye kampa Berdereş. Rewşa wan çawa ye Muaz li ku derê hatine bicîkirin? Belê em karin bêjin penaber wextê tên tên istiqbalkirin ji aliyê Kurdistanê û dezgeha Xêrxwaziya Berzanî û Atiba Bîla Hudûd têne dermankirin û xwarin û musaedê destpêkî jî didin wa û piştî hingî berê wa din kampa Berdereş. Baş e yên ku îro derbas bûne bêtir xelkê ku derê ne? Serê kaniyê ne Girê Spî xelkê ku derê ne? Em karin vê tiştê jî bêjin, xelk yanî bi am ditirsê, dibêje ev îtîfaqa hene ên û naçe serî, bêtir serê kanî ne, Hesekê ne, ji Qamişlo jî tên, ji hemî devera tên. Baş e, alîkarî çawa ji wan re têne pêşkêşkirin Muaz? Belê, em em karin vê bêjin, wextê digihin sînorê Herêma Kurdistanê Sihêla û Welîd Musaada didin wa hekî kesê nexweş hebê mualece dikin, dermanek tiştek, xwarinê û xwarina germ didin wa, cil û betanîne û navê wa tomar dikin, piştî hingê wa dibin bi kampa Berdereş. Niha li kampa Gewêlan tu kes hatiye bicîkirin? Na, nizam agahî li cem min nîn bes ez dizanim wextê halî de hemî li kampa Berdereş in. Baş e. Gelek spas Muaz Ehmed nûçegihanê me ji kampa Dumîz. Belê temaşevanê hêja bi vê awayî jî em gihiştin dawiya bultena xwe her şad û bextewar bin.